سووریا 35مین پارێزگەهên ئیرانەیە بگۆتنە چەند بەرپرسێکی ئیرانی گۆساڵا بووری ڕاگەهاندبوون گرنگیە سووریاش بۆ ئیرانێژ هەرێمە عەربستان ئەهواز بێترە. ئیرانش دەستپێکا شۆرەشا سووریا پشتەوانیا خۆش بۆ بەشار الئەسەد ڤە ناشێرە و پشتەوانیا خۆش ئالیە سیاسی و سەربازی و دارایی ڤە پێشکەش دکە بە ئاوایەکی ئەشکەرە. داوی وێنەیەن vê piştevaniyê ragihandina alîkarê wezîrê derveya Îranê ji bo karûbarên Erebî û Efrîqî Hesên Emîr Ebdilheyan got kongera navdewletî ji bo piştevaniya rewşa mirovî li Sûriyayê ya li welatê Kuwêtê hat encamdan ragihandibû, ji destpêka şoreşa Sûriyê sala 2011 de Îran 4 milyar û 200 milyon dolar wek alîkariyên darayî pêşkêşî hikûmeta Sûriya kiriye ji bo kirîna alîkariyên mirovî. Lê beşek ji çavdêran dibînin got alîkariyên Îranê ji bo Sûriya ji wilo bêtir bi gelekî. û ev yek jî sedeme got heya niha Beşar el-Esed di desthilatê de maye piştî derbasbûna 5 salan ser şoreşê. Pirsyara li cempiraniya çavdêran jî dirost dibe. Gelo nêzîkbûna Tehran û Dîmeşqê pêwîstiyek Îranî ye yan jî pêwîstiyek Sûrî ye. Piştî serkeftina şoreşa İslamî li Îranê bi serokatiya Xomeynî sala 1979 Dîmeşq peywendiyê xwe yê stratîjî digel Tehran de xurtir kir. Got Esedê bav, siyaseta dorpêşkirinê digel rejîma Iraqî de birêvebir ji ber metirsiyên wê rejîmê got baskê duweme ji Hizba Be'es ser Sûriya got dibin siya heman hizbê de ye. Piştî cenga Îranê û cenga Kuwêtê. Ev yek jî wa kir got Sûriya piştevaniya Îranê bike di şerrê wê de dijî Iraqê. Her wiha Dîmeşq ji bo Tehran deriyê derbasbûnê ye ji bo Lubnanê û gihiştin bi Şîîyên Lubnanê û Hizbellaha Lubnanî. Lê li ser dema Esedê kur ev wêne hemû hat guhertin got di nêrîna beşek ji çavdêran de peywendiyên di navbera Îranê û Sûriya de li ser dema Beşar el-Esed bogir û başgir û Îran dest bi projeyên serbazî û aborî kir li Sûriya wek wêstgehên kehrebê û kargehên otomobêlan. Her wiha di sala 2011 de 2 milyon geştyarên Îranî serdana cihên olî li Dîmeşq kiribûn. Lê peywendiyên Dîmeşq bi Tehranê re tenyabûnek Erebî û navdewletî bi ser Sûriya de sepand. Dawî pirsyar jî golvê re dirûst dibe. Gelo dê Îran berdewam bi ser piştevaniya xwe û peywendiyê xwe digel Sûriya de eger hatû Beşar el-Esed di desthilatê de nema? الحقيقة هذا الموضوع لم يطرح على الإطلاق. Cihan Muhammed, NRT.